Îro di roja şazdemîn ya pêngava ewlehî û mirovî ya qonaxa duyemîn li kampa Holê hatiye destpêkirin. Gelek cebxane li fêza beşa siyemîn a kampê hate dîtin. Di encama baldariya hêzên ewlekariya hundirîn ev cebilxane hatiye dîtin. Di nav van cebilxaneyê de hebên ku xwînê disekinînin, her wiha tablet, gelek jarjûr, mermî, guleyên qilêşê û qilêşek hatiye dîtin ala şanên veşartiyên DAIŞ'ê jî vay li vir e.